Bi mêvandariya Komela Turkic American Alliance, Enstîtuya Rethink ya Lêkolînên Stratejî li Washington konferansek derbarê pirsa Kurd li Tirkiyê li dar xist. Li jêr navê Çareserkirina Pirsgirêka Kurd li Tirkiyê. Konferans ji sê panêlan pêk hat ku ya yekê bal kişand ser rewşa Kurdan û siyasetên destûr ango qanûna bingehîn û her wiha siyaseta AKP'ê ya desthilatdar hember pirsa Kurd. Piştî bêhnvedana firavînê panêla duwem dest pê kir. Vê panêlê jî bal kişand ser aliyên nakokiyê yên pirsa Kurd anku hikûmeta Tirkiyê, pkk, KCK û hewldanên civaka sivîl ji bo çareserkirina nakokiyê. Profesorê Zanîngeha Kentucky Robert Olson jî di panêlê de beşdar bû. Birêz Olson yeke ji navdartirîn nivîskarên Amerîkî ye ku gelek pirtûk û lêkolîn li ser pirsgirêka Kurd nivîsiye. Erê perwerdeya bi zimanê Kurdî wê Tirkiye dabeş bike? Eger Tirkiye mafê perwerdeya bi zimanê Kurdî da Kurdan, Tirkiye dê bê parçekirin? Erê çi dê Tirkiye dabeş bike? Azadiya perwerdeya bi zimanê Kurdî? Lê rastî ew e gefeya li ser Kurdên Tirkiye ne bes bi tenê hikûmet e, bazarê zimana ye jî. Panêla sêyem û dawî li jêr navê pîvanên herêmî yên pirsa Kurd, têkiliyên Tirkiye li gel Îran, Iraq, Sûriye û Herêma Kurdistanê dest pê kir. Di vê panêlê de pirsa Kurdan li hemû welatên ku lê dijîn hate guftûgokirin. Stephen Larrabee di panêla xwe de got, Rewşa heyî li Sûriyê dihêle ku Enqera siyaseta xwe ya derve bi hesab bike, bi taybet derbarê hebûna Kurdan li Sûriyê û bandora guhertina rewşa wan li Kurdên Tirkiyê. Pirsa Kurdî bi pîvanên herêmî ve girêdaye, çi li Tirkiye, Iraq, Îran û Sûriye û krîza Sûrî handane ji wan pîvanan re. Ev e dibe egera giringiya pitir ya Kurdan li herêmê. Doktor Gunul Tul ku ew jî di panelê de beşdar bû nêrîna xwe ser rewşa herêmê dide. I think again the PKK is a transnational problem and the Arab Spring has just Bi hizira min pkk kêşeyeka bi ser toxîba re ye û Bihara Erebî jî careka dî rola pkk da nasîn. Ji ber ku li salê 1990 an rejîma Sûrî û ya Îranê jî pkk dijî Tirkiya bi kar tînan. Lê dest pêşxeriya Tirkiya û dîtinê niyet herêmê ev welate li hev nêzîk kirin û ku dijî pkk hevkariyê bikin. Against the PKK. Her wiha Doktor Bîlal Wehab behsa pêşeroja têkiliyên navbera Herêma Kurdistana Iraqê û Tirkiyê kir. Babetekê ka min pêşkeşim kird basî em pêşkewtnaney em dwayîye bû ke li nêwan حکومەتی هەرێمی کوردستان و لە نێوان حکومەتی تورکیا لە بواری نەوت و گازا هاتۆتە پێش کە هەڵبەتە هەوڵێکە لە لایەن حکومەتی هەرێمەوە بۆی کەوا بتوانێ دوور لە کۆنترۆڵی بەغا نەوتی هەرێمی کوردستان نەوت و گازی هەرێمی کوردستان بنێرێتە دەرەوەی وڵات. Konferans bi beşê pirs û bersivên beşdaran bi dawî bû. Pirsa Kurd li Tirkiyê û girêdana wê bi Kurdên din ve li herêma Rojhilata Navîn van roja bi girmahî li Washington tê guftûgokirin. Ji bo Tirkiyê guhertinên li herêmê bi taybet li Sûriye û Iraq û Îranê gelekî giring in ji bo danasîna siyaseta wê di ayinde de ji bo welat. Sîrwan Quço, Dengê Amerîka, Washington.